Nûjîn Abdurrahman keçeke ji Efrînê ye, yek ji wan xwendekaran e ku li Almanya di bekalorê de yekem derketiye. Yanî dereceyeke gelekî baş bilind aniye. Yek point çar biriye. Gelek e. Nûjîn xelka gundê Keferdelê ye. Ji Rûdawê re behsa serkeftina xwe dike û dibêje bê çawa dikaribû bibe yekem. Dizanin di vê demê de me giringî da wan xwendekarên Kurd ku li Ewropa dimînin, çi keç çi xort. Meselen keçek hebû yekem derket. 0.8 anîbû. 0.8 li Almanya kesekî neaniye. Wê keçê anî ji aliyê Hesekê li bajarê Bonê dimîne. Gelek kesên din anîn. Bi berî niha min ji bo xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê jî gotibû yekeman em ê bikin mîvan yanî îmtîhanên we yên bekalorya eger encam derketin û hûn bûne yekem hûn ê li vê stûdyoya Rûdawê bibin mîvanên min. Min Nûjîn Ebdirehman Tatûz e, ez ji Efrîn im, ji Keferdelê jêrên im, Xorziyê Şiyê me. Salê 2023 destpêkê ez me li Sûriyê min sofî nihê bir û ez hatim Tirkiyê. Li Tirkiyê ez elimim zimankî ecer û min du sala jî kar kir. Lê piştî wê min qerarek stand ez kê xwendinê xwe temam bikim. Wedayê min li Tirkiyê ji min re semeh nedikir. Ez dawiyê 2050 hatim Almanya. Min li Almanya ziman xwend heta B2 min sifir de belêş kir min xwe tesîs kir. Piştî wê ez çûm mektebê û hisal 2023 min Abitur xilas kir bi muedel wahid faslê erba û ekûbet li her yekî kurmanc bê li her derekê bê xwedê cefî kesî li boşiyê nedê û xerîb vê rengî em nikarin navê Efrîn rakin.